Weke hinek ji we şehîd bûn, em ê bêjin. Em ê dest programa xwe bikin înşallah. Ewil de em ê Qur'ana Kerîm bixwînin. Peyra heyata şehîdê me heye em ê bixwînin. Pey wê re Seydayê Mala Nûredîn wê onema vê rojê ji me re bêje. İnşallah piştre jê me duayê biqedînin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء ذات الحبك إنكم لفي قول مختلف يؤفك عنه من أفك قتل الخراصون السائل والمحروم وفي الأرض آيات للموقنين فلا تبصرون وفي السماء رزقكم وما توعدون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة. Ne em şehîdê xwe, ne em gaziyê xwe, ne jî muhacirê xwe ji bîr nakin. Ev hemû stûnek in, ev dawe li ser vê xwîn û sebr û fedekariyê hatiye avakirin. Û çi însanek ku di vê rê de lingê wî toz girtibe jî ew taca serê me ye. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmaîn. Hemd ji Rabbê alemê re be. Salatê Xuda ser Pêxemberê Xuda Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem be. Selamên Xudayên delal û spehî ser mu'minên muwehhîd, mu'minên girêdayê Quran û sunnetê roja ewil heta axretê be. Gelê misilmanên ezîz, bi rastî em al cihê gele qîmet, em al cihê şahid û îspatên fedakarî û xwegûrîkirina dînê Xuda, dawa Xuda em al wê denîn. Em bizanbîn ku tiştê li vê dinyayê de Xuda Celle Celaluhu dayî me hemî emanet ke Xuda dayî me. Rabbê Banî Teala li Qur'ana pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, İnnallaha iştera minel mu'minine enfusehum ve emvalehum bi enne lehumul cenneh. Xuda Celle Celaluhu malê me, canê me, çi qet tiştê li vê dinyayê dayî me hemî emanet ke dayî me. Lê belê Rabbê Banî Teala vê me re ticaretkê bike. Bêje muheqeq me malê misilman û canê misilman û pêşberî cennetê me şo kiriye. Yê em mal û canê xwe bi vêyana xwe nedî ji Xwedayê ji me stîne. Çimkî emanet ke teslîmî me kirî. Em em bidî ji em ê dî em nedî ji nelhemdê me ji Rebbê me ji me stîne. Bêje Xweda Celle Celaluhu dixwaze em wey vêyana wî bidîn, wî wextê xwest em bidîn da li pêşberî wê ji cennetê bide me. Gelî misilmanên ezîz, her dawegê em bizanbî ku dawên heq Mekke giyo wê heye, bîde Medîne wê heye. Mekke cih te'b û zehmet ye, cih eziyet ye, cih îşkencan e, cih fedekarî ye. Li Mekkehê de nîfaq nîne, minafiq nîne. Çunkî menfîet dawa Xuda de nîne. Hingê rengên Reng bellî nin, xet bellî nin, an misilman e an kafir e. Mekkehê Medîne xweş dibin, Medîne tên avakirin gelê misilmanên ezîz. Vêca wextê ev dawa heje hatî avêt, temelê wê, bingeha wê hatî avêtin, hatî avakirin, em fetî eynî sunnetullah dîsa. Wex wey Mekkehgê li vê memleketê me de axa Kurdistanê de çêbî. Ev misilmanên xwedîsa xwestîn dawa Pêxember aleyhissalatu vesselam bike hakim ser rûyê erdê, dîsa nehêle erda Îslamê de kafir û zalim hukmî bikin, kafir û zalim li vê de kufra xwe bikin, va misilmanê he eynî wek Mekkeha Mukerreme wey sehabeyê kîram çawa Ji hemî tiştê xwe fedekarî kirin, ji malê xwe, ji canê xwe, ji îsreheta xwe, ji hemî tiştê xwe eynî va misilmanên heje elhemdulillah wey çawa Rebbê we ji we xwestî hemî tiştê xwe gorî dawa xwe kirin, gorî dînê Xuda kirin, bîn nailê mizgînîgê ew mizgîniya Xuda Celle Celaluhu dayî we. Ew mizgîniya Rebbê Barî Teala wesfedanê we dayî gotî, Wessabîqûnel ewwelûn. Ewên ewil Milê xwe yê xistî bin dawa Xuda ve, ew ê ewil dawa Xuda hilgirtîn, Xuda Celle Celaluhu Qur'ana pîroz de wesfedanê wa dide. Gelê misilmanên ezîz. Em bizan bî şehadet mertebekî gelê mezin e. Gelê insana divê ji dest wan nakeve, çunkî pêxemberên Xuda dahî ji Xuda xwestîne. En meqamê mezin nik Xuda pêxemberîtî ye. Pêxemberê Xuda jî xwestîne şehîd bibin, çunkî mikafata şehîda gelê zêde. Wey Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam gotî, Çi însanê bimire biçe cennetê, hêdî naxwaze bê dinyayê, îlla şehîd her dixwaze bêje ya Rabbî tu mirêkî dinyayê, dîsa ez ji bo hakimkêna dînê te ez Mucadele bike, cehd û xeyretê bike, cîhadê bike, e dîsa şehîd bibe, e dîsa bê, dîsa şehîd bibe, hingî weqa mukafata şehîda zêde ye gelê misilmanên ezîz. Ji ber vê qesê pêxemberên Xuda dahî dua şehîdiyê kîne, pêxemberê Xuda ji şehadet xwestîne. Gelê misilmanên ezîz, şehîd şahid e, şahidê dawa xwe ye. Pêxemberê Xuda aleyhissalatu vesselam dibêje, Roja qiyametê şehîd li birînê xwe ve, xwîna xwe ve tê huzûra Xuda. Xuda Celle Celaluhu bêje te çi kiriye, te çi da, bêje ya Rabbî ha ev tu şahid e. Yanî ev birînên me, ev xwîna me, ev te'b û zehmeta me şahid e, Rabbê Banî Teala wê wê şahidebîniyê ji we qabîlê dike. Ji ber vê qesê şehîd mana şahidiyê ye. Xuda Celle Celaluhu yê xwestî şehadet kiye nasîbê wa. Ev misilmanên he ji bona hakimkirina dînê Xuda belkî mal û milkê we, meqa û mewkê we hemî tiştê we ew heyata wa bî li destê we de. Wa ji wele ji dil safî sirf ji dînê dînê Xuda bibe hakim serê xwe ji zalima re netewand ve ti ca negotin em hindigî quweta me kêm e Ejmara me kêm e, ti ca xwe li pişt wê muazeretê negirtin. Ew ji xwe re uzr qebîl nekirin û ve ji bo wê qesê gava xwe paş ve neavêtin gelê misilmanên ezîz. Bi rastî ev he dersek mezin ji me re tê de heye. Îro ji hemî wexta pitir ejmara me zêde, elhemdulillah quweta me zêde, dengê me bilind e, Lê belê belkî îxlasa me ne hembeya we misilmana bî. Ji ber vê qesê ew îxlas û samîmiyeta we misilmana bi ijmarê hinde quwetik zeîf îşê gelek mezin kirin. Elhemdulîllah bi xwîna xwe rijandin lê nehêla kafir û zalim û murted ser axa Kurdistanê komunîzmê bikin hakim, dînsiziyê bikin hakim. Pê xwîna xwe bî mani'ê vê qesê, em minnetê ji wa tilînî, minneta wa ser serê me û ser çavê me ye. Ew emanet bî wa teslîmî me kir, gelê misilmanên ezîz. Em ev nîmetê Xuda Celle Celaluhu me re kirî, em qîmetê vî nîmetî bizanî. Rebbê Banî Teala me ji xêr û bereketa şehîda mehrûm neke. Xuda Celle Celaluhu ev dawa pak û paqija teslîmî me birî, Xuda Celle Celaluhu domandina vê rê pêçûna vê dawaha bike nasîbê me. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين Salvegera van şehîdê ezîz de em lev gihane hev, di vê civîna me, vê kombûna me ji me qebûl bike. Wê ezm û xeyreta bike nesîbê me jî. Ya Rabbî. Tirkistanê zilm û qetlîam dibare ser Mislimanan. Ya Rabbî xwîna van şehîdê ezîz, xwîna şehîdê Xazzê, xwîna şehîdê Kurdistanê, xwîna şehîdê Sûsayê tu Îslamê hakim bike, tu mucahîdê Xazzê, Lubnanê muzaffer û xalib bike. Li ser rihê Pêxemberê me, al û eshabiyê kîram, ser rihê temamê enbiya, ewliya, şuheda û saliha, ser rihê miriyê vî mişayixê vê ziyaretê û xaseten ser rihê şehîdê Sûsayê, ser rihê şehîdê Tiba Bêripên û ser rihê temamê şehîdê Filistînê, Xazê, Lubnan û Îranê. El-Fatiha.